Weke dokumentê hene ez dixwazim vêna ji we re bixwînim. Di sedemên dûrketinên ji dibistana ev jî qadeke neyênî paşketinê li ser asta tevaya cîhanê. Ji xwe ji salên bîstî û heta serxwebûna Sûriyeyê ve valahiyeke gelekî mezin li Şamê û Libnanê û Rojavayê Kurdistanê çêbû lewma van rewşenbîrên Kurd xwestin vê valahiyê qezenc bikin û pê zimanê Kurdî bi pêş bixin. Her çiqas dewleteke Kurdî Kurdan ya serbixwe tune bû, serkêşiyeke Kurdan ya ku Kurdan tevan bîne cem hebûna tevahî dewletan tune bû lê dîsa jî xebatên takekesî yên rewşenbîrên Kurd bû xebateke bingehîn ji roja me ya îro re. Piştî serxwebûna Sûriyeyê û avakirina û ji xwe Partiya Be'es hat avakirin û piştî wê tevgera serrastkirinê Hereka Tesîhiyê ava bû. Gelek dibistan li hemû gundên Kurdan û li bajarê Kurdan hatin avakirin. Asîmîlasyona Kurdan wekî stratejiyek bû ji dewleta Sûrî re û bi vî awayî xwest ku hêdî hêdî Kurdan ji zimanê wan dûr bixe di bin navê xwendin û perwerdeyê de û ji xwe planê ji planên wan jî ew bû ku li gundên Kurdan mamostayên Ereb bi cih bibin da ku hewl bidin bi riya xwendinê, bi riya nivîsînê Kurdan ji zimanê wan dûr bixin û ji xwe mixabin roja me ya îro gelek Kurdên ku îro roj xwedî li zimanê xwe dernakevin encama stratejiya wê demê ye. Yanî wekî şahidekî em jî li Şamê bûn, dibistana Celadet Bedirxan li Şamê bi Medînê vebû. Sibehê dibistan vebû, bû nîvro dibistan hat girtin. Lê li Rojavayê Kurdistanê, yanî Qamişlo, Dêrik û Efrînê xebatên zimanî dihatin kirin. Ji xwe wek tê zanîn şoreşa gelan ji Tûnisê dest pê kir û şaxên wê gihan Sûriyeyê. Li vê derê tevgerên siyasî û Kurdan fêm kir ku êdî Deriyek ji me re vebû, pêwîst e em xwe bigihînin tiştekî û ji xwe bi şoreşa Mezdê Tîrmehê û bi şoreşa Rojava re şoreşa zimanî jî dest Piştî 2011 SZK'ê biryar da ku li gor derfetan dibistanên kurdî veke û di wan dibistanan de korsên zimanî ji bo zarok, ciwan û temenmezinan dest pê bike. Dibistana yekem li Efrînê li gundê Doraqiliyê ya navçeya Şerayê bi navê Dibistana Şehîd Fewzî Silêman Di şeşê meha mehan 2011 de vebû. Dibistana duyem li Kobaniyê bi navê Dibistana Şehîd Osman Silêman vebû, şeş şeşê meha meha 2011. Dibistana sêyem li gundê Besta Sûsê û Dêrika Hemkoyê bi navê Dibistana Şehîd Dicle vebû, 12. Bi rastî ji xwe ev komxebat hat lidarxistin di roja 21 Sibatê roja cîhanî ya zimanê dayikê. Ji xwe destpêkê em li hemû gela pîroz dikin û bi taybet li gelê Kurd. Em ji roja 21ê roja 21ê Sibatê roja cîhanî ya zimanê dayikê em li hemû gelan pîroz dikin û bi taybet gelê Kurd û gelê dîtir yê bindest ê ku bi bindestiyê re derbas bûne. Bi rastî me wek Zanîngeha Rojava girîngî dît ku xebat ku ha darkeve hem ji bo ku em girîngiya perwerdeya bi zimanê Kurdî hem jî rewşa zanîngehên Rojava mîna Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Kobanê çawa astengî û zehmetiyên gurmer derbas dibin di kurdîkirina perwerdeyê de. Bi rastî ji xwe wek komxebata me ji sê panêla dest pê dike. Panêla yekemîn girîngiya perwerdeya bi zimanê Kurdî û rewşa perwerdeya zimanê Kurdî beriya şoreşê û piştî şoreşê bê çawa derbas dibe. Di panêla duyemîn de hin mêvanê me ji ji dervî Rojavayê tevlî me bibin. Ew jî rewşa zimanê Kurdî li parçeyên Kurdistanê yê dîtir em bêjin Bakur, Başûr, Rojhilat û em jî wek li vê dekê Zanîngeha Rojava em rewşa zimanê Kurdî li Rojava em binirxînin. Panêla me yê sêyemîn ji xwe ew em dikarin bêjin ya herî giring îro ji bo ev komxebat li dar ketiye astengî û çareserî yê ku em karibin nîqaş bikin û em derxînin di vê komxebatê ji bo perwerdeya zimanê Kurdî hem ji bo xwendekarê me yê pêşerojê hem ji bo mamostê me ê ku em bêjin niha panêla yekemî ji xwe qediya çawa zehmetî çawa astengî ku em bêjin hemî wela mirov welatiyê ku divê Rojava de jiyan dikir çawa têr derbas bû yanî em vana çareseriyekê em jêr bibînin. Navê mamoste Gulnaz Ehmed mamosteya Zanîngeha Rojava wek roja îro 21 Şibatê. Mesela Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê ye. Ji xwe em ji navê yê tê xuyanêkirin em dibêjin zimanê dayikê. Ji ber ê ku ev ziman heta roja îro dayî parastin ew bi xwe dayik e. Ema ev jî bi tenê têra wê na nake. Ji ber gilvêdekî beşik wê nê zanistî jî heye gerek dîroka wê na ji roja destpêkê û heta îro meriv karib bide xuyanêkirin. Yanî her gel her netew bi zimanê xwe diaxive hebûnekî xwe nê dîrokî ser dika dîrokê dide xuyanêkirin. Em karin bêjin ev jî di gelek serdema re derbas bûye. Em mesela bi serdema navîn bigirin dest, di vê serdema hanê jî mesela bi bin hegemoniya dînê îslamî an em bêjin împeratoriya Osmanî de bû jî car caran gelan di hundirê wêna de dikarîbû xwe biparastaya. Wek xweseriya xwe dikarîbû derxista. Hin medreseyê xwe dikarîbûn bidana avakirin. Ema ew jî teng dima. Di çarçova meselen em bêjin xanedanekê dima, çarçova bajarekî dima, çarçovayekî piçkî teng dima. Ema bi taybet weke rengekî xwenî zanistî bi rengekî ilmî dernediket ortê an di nav gel de baş nedihat belavkirin yanî cihê xwe baş nedihat girtin. Em baş dizanin piştî wê najê em derbasî merhela netew dewlet dibin di sîstema netew dewlet jî êdî rê li pêşiya te wek ziman tê girtin. Ji ber fikrê netew dewlet fikrê yek alî yek ziman e bi taybet yek ziman e. Ew zimanê hanê jî wê çi bikin wê fikrê xwenî nejadperestî di hundirê êna derbasî nava gelê bin dest bikin. Di vir de em bêjin wek gelê Kurd tu mafê me nî jiyanê bi zimanê dayikê di ortiyê de nema. Ji ber vê yekê jî em dibînin îro em di hundirê medreseyê dewletê di gava ku em dirin û em perwerda erebî dibin tu dibîni aliyê me nî wêjeyî, aliyê me nî çand û exlaq, aliyê me nî em bêjin ê rewanî hemi qels û lewaz dibîne û em bi çandekê tên perwerdekirin ne çanda me ye. Ev ferq û cudayê di navbera me wek pêkhate jî derdixwe ortê, dihêle ku meselen ewana kê zarokê wan pêşiya me bixin bi aliyê zanistî pir xurt bin ê me hêdî hêdî heta ku fêrî ziman dibin lewaziya me derdikeve ortê û bi taybet jî hebûna me ji ortê derdikeve. Piştî wêna meselen em karin bêjin di vê buhara geladan şoreşa Rojavayê Kurdistanê di firsetekî pir dîrokî heye ku îro li vê dekî em li wê zimanê dayikê xwedî derbikevin û em wê mîrasê xwe nê dîrokî ê ku hatî parastin bi zimanê wê em karin kom bikin bi rengekî zanistî re hevsengiyekê çêkin û em karibin îro xwe wek hebûn derxin ser dika dîrokê. Ev jî bi saya şoreşê ye. Îro meselen tu dibînî di hundirê şoreşê bi taybet ji 2011 û heta ana jî meselen mamostê bibor kadrê me nî zimanê kurdî hatin avakirin, dibistanê me nî zimanê kurdî hatin vakirin. Gava em dibêjin dibistanê me nî zimanê kurdî nayê wê watê û em tenê wek kurd di hundirê dibistana meselen bi hemî pêkhateyê xwe. Meselen ji bo ku em dîsa fikra netew dewlet nedin pêş, em dîsa gela di nava çanda xwe û seqafeta xwe nedin fetisandin na em dibêjin fikrê netewa demokratîk Êdî em karibin hemî di hundirê wê ne de her yekî bi zimanê xwe û her yekî bi çanda xwe û her yekî bi zanista ku em karin hemî ser hevbeş bin, hevnerîn bin. Ne zanistekî îro nekeve xizmeta me û me asîmîlasyon bikin na zanistekî ku em hemî di nav.